وین رملان گلو تایبەتمەندیên remlan çi ne? Kîja reml bi kîjan hestên derdikeve pêş, kerem bikin. Beran serê wan her çi qas cihet xuya bike jî newisaye. Ew her tiştî di dilê xwe de dijîn. Remleke kurt e ango bihêz e. Ga xwediyê vê remlê tu tiştî venaşêrin. Hemû tevgerên wan li holê ne. Bi sebrin dikarin bi salan li benda kesekî yan tiştekî bimînin. Cîwî heke karê ku kiribin rast be heta dawiyê li pey karê xwe disekinin. Li benda piştgiriya kesekî namînin. Xwe mihtaj nakin bi tenê serê xwe kelehekin û zû bi zû hilnaweşin. Kevjal kevjal xwe nêzî hemî kesî nakin û bi hemî kesî re samîmî nabin. Li der û dora xwe heke ku pêkem be kêm mirovan dihêlin. Ev felsefeya wan a aramî ye. Şêr di serê wan de pirs û pirsgirêk hebin nikarin bextewar bijîn. Ew dixwazin ku hemî tişt pak û zelal bin. Bi şolibûnê hez nakin. Mirov simbil mirov gelek caran nizanin ka xwediyên vê remlê li ser çi diêşin, li ku derê û çima dilê wan dimîne. Zaf hestiyar in lê naxwazin der û dora xwe bi vê bihesînin. Mêzîn bêbextiya herî zêde ew dizanin veşêrin û êşa xwe eşkere nakin. Li gorî wan birîn nayên pêçandin tên veşartin. Dûbişk ji ber ku hestên rastî xweyî dikin her dem winda dikin. Yek rûyê wan heye li ser çi heves kiribin hevesa wan di dilê wan de maye. Kevan kevanek her tim dilşikestina xwe di dilê xwe de dijî. Êşa xwe û xemgîniya xwe zû bi zû eşkere nake. Karik çi qas eşkere nekin jî zêde xeydokin. Tiştekî ecêb in mirovên ku ji wan hez dikin hebûn lê wan kesên ji wê remlê re eyb kirin û wan ji xwe xeydandin. Satil birîna wan a herî mezin xapandina ji aliyê hezkiriyên xwe ve ye. Ji ber ku saf in tim têne xapandin. Hemî kes wekî xwe dilpak dizanin. Masî hezkirina wan ji rêzê nebînin. Derdên xwe tengasiyên xwe di dilê xwe de dijîn. Tu kesî pê nahesînin. Ev zî masî bû.